Cinazê me çima ne we kuştin piştî kuştinê çi dî heye? Çima cinazê me nadine me? Em cinazê xwe nahêlin destê xelkê de delalê min o. Dem baş guhdarên ezîz yê Podcast Kurdiyê. Ez Gulistan Korban. Bi xelekeke nû ya bernameya Dadresê em bi we re ne. Di vê xeleka bernama xwe de em ê guh bidin êşa bavekê Kurd. Podcast Kurdî qise dike. Ji podcastkurdî dot com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin. Roja 29 ê Tebaxê gelek malperan dîmenê zilamekê ku di destê wî de qutiyekê û javahiya edaletê ya Amedê derdikeve belav kirin. Ew kesê ku di dimenan de date xuyakirin Elî Riza Aslanê ji Qereyaziya Erzurumê bû. Di ew qutiya dabûn destê wî de jî hestiyê kurê wî yê 28 salî Hakan Arslanê ku beriya heft salan di şerê li navçeya Sûrê de jiyana xwe ji dest dabû hebû. Arslanê ku ji edliyeyê bi tena serê xwe derket li derve bi tevî qutiya hestiyên zarokê xwe Hineke sekinî. Piştre li wesayîteke siwar bû û berê xwe da Erzurumê. Hestî Hakan Arslanê ku heft salan li Sûrê di bin ax de ma, deh mehan li Edlî Tiba Stenbolê ma, li gundê Çavuşluya Qereyaziyê hate binaxkirin. Bavê Hakan Arslan, Elî Riza Arslan ku li gundê xwe sersaxiyan qebûl dike, hestê xwe bi riya telefonê bi me re parve kir. Kek Elî Riza, di serî de kurê te Hakan herî dawî te wî çi wextî dît, li ku derê te dît, tu karî neke behsa wî bikî? Herî dawiyê de di 2015 yedincî ayî de min dît, yedincî ayî xilas bû çû Stenbolê a hej min nedît. Hûn niha li gundê xwe ne şîn qebûl dikin ne wisa? Rast e, li gundê xwe ne şînî qebûl dikin, şîn jî li ber derî me ye, tazîye Ev ya me heye tazî evî misade nebû. Em ji xwe re li ber derî ew dikin. Kesekî têkilî me nebîye heta niha. Înşallah ji da têkil nabin. Kurê te Hakan zarokek çawa bû tê bîra te? Zarokatiya wî çawa derbas bû? Wele zarokekî pir şirîn bû, pir maqûl bû, pir efendî bû. Heta lîse jî xwendibû, lîse terk bû. Yanî hetanî ku wenda bû jî min tu talîkî jê nedî. Têkiliya wê bi derdorê re çawa bû, hevalê wî re çawa bûn? Wele pir in bû. Dema ku Xwedê da kirin hembêza te, te çi hîs kir wê demê? Tê bîra te wan rojan? Wey, wey wan rojan, wele wan rojan min dinya xwe wenda kir, dinya min qayîb bû. Ez bûm yanî ji te re çi bêjim? Na, na, dema ku, dema ku Xwedê da kir hembêza te, çi hîs kir wê rojê? Wê rojê tê bîra te? Wele ew çayî nayê bîra min. Ew çayî da zêdayê 92 doğumlî ye. Ew çay zêdayê we bû, bû 27 heşt salî. Êle piştê bi salan hestiyê zarokên te kirin hembêza te. Ew bi te çi da hîskirin? Te ji xwe röportaja xwe te gelekê aniye ziman. Rast e. Te hêstê xwe gelekê daniye ziman. Ew hêsta çi hêst bû ew? Piştê zarokbûna wî û piştê ku ev tiştê ku hate kirin. Xaniya Gulistan Hakan 21 salî bû min wenda kir. 21 salî evan heft salî hanê jê hema hema bidim alîkî zara meriya 21 salî ku ta zarê hestî bidim hemîza meriya kamerî çavkê. Kamerî çavkê yanî min go min go li wê derê min go ew vê zarokê hema sade hestî ema hat bê qutî û bê torbê ji bin hemîza min ez ê vî hestî viyay biherim cîgera min e perçê min e ez ê biherim yan ez aha jî Min got nebîye daha jî ez ê cenazeyê lawikê xwe bigirim her. Daha jî daha jî yanî min xwe nedî daha ez pir xerab bûm. Hetanî ku em ji rê derketin hevekî hevala ber dilê min da hinekî bîna min hat ber min. Belê bi rastî jî hesteke geleke zehmet e. Kesê ku zarokê wan hebe ez bawer im vê hestê bêtir fêm dikin. Geleke zor û zehmet e. Belê rast e. Te di röportaja xwe de yekê de gotiye eger keseke hebûna li wê dera min ê ji wan re bigota gelek tişta min ê ji wan re bigota. Savcî eger li wê dera bana wê demê wê rojê tê çi jê bigotana? Wele savcî li wê derî ba min ê bigota savcî beg pekî ha eva ya min e ku ya te be tê di vê halê de qebûl bikî ez jî qebûl bikim. Yanî wer hat aqilê min di wê ewê de. Ew jî jê savcî bû ne hakim bû ka katibek bû ew ji fena min bû min ê jê re çi bigota wele min jê re tiştek jî negot. Tadê min jê re gotina xwe got min got ku avê hema a çi jî bide min ez ê hema ha tok min û hemîza xwe biherim. Tadê min jê re were got. Ew jî got tiştek destê min de tune. Bi rastî min jî hema hestî girt ez derket. Hûn gelek salan we tekoşîneke geleke demdirêj daye. Bi salan ev tekoşîna we berdewam kir û encam girt. Her çiqas tişteke ne baş be jî lê bi encam girt. Yanî bi tişteke haleke ne xweş dabû we jî. Encam girt û hestiyê xwe girt. Li gelek malbat jî hêj hestiyê kurê xwe digerin. Rast e, rast e were. Gelekî Xwedê jî yardimcî wan bibe înşallah. Xwedê yardimcî wan bibe, Xwedê ji wan re jî miyaser bike, bira hestiyê xwe bînin, dilê wan rehet bibe. Me aniye ana xweliya wî heye dilê min rehet e. We çend salan tekoşîn da, we çi kir ji bo dîtina hestiyê zarokê xwe? Ji bo mînak hûn ji bo malbatan we dikarin çi bibêjin ku ew jî bigihêjin hestiyê zarokê xwe? Her sala da ez were hema pey wî geriyam Xwedê jî miyaser kir. Min digot ey têkeve binê bîna Xwedê derxist da wer me temaşe kir Xwedê kir nesîb me çû hilda anî. Herî dawî ez dixwazim bipirsim, nexwazim dema we jî bigirim ji ber ku şîn heye niha hûn cihê şînê ne. Ez nexwazim dema we jî zêdetir bigirim. Ez dixwazim dawî vê bipirsim. Di rayê giştî de di nava civakê de geleke deng veda ew dîmen û geleke kes nerazîbûnê xwe nîşan da. Ev hêstê civakê bi we çi da hîskirin û kêfxweş bûn û kêm bû bi ya we hûn çi hîs dikin niha? Yanî ez kêfxweş bûm. Ez kêfxweş bûm. Min çi hestî wî anî ji xwe re kulmê xwe lê wî çê kir ez kêfxweş bûm. Aniha dayika wî tere ser qebra wî jê re dixwîne, jê re dua dike, dilê xwe rehet dike tê malê. Belê, belê. Ez wî zaf kêfxweş bûm. Lê wekî din jî tevî kî acî ye, zor e. Belê. Rastî zor e. Hin kes geleke gotin neheqî ev tişt geleke tiştan anîtin ziman. Hûn ji bo wan çi dibêjin? Geleke kes piştgiriya we nîşan da. Ez ji wan re minetdar im. Ez ji wan re minetdar im. Ewana jî heqê wan greva wan ew bû greva xwe kirin. Ez ji wan re minetdar im. Kekê Elî zor spas mala we ava cardin serê we sax be Xwedê rehma xwe lêke înşallah. Gelek spas. Ser serê min re malî sax spas. Podcast Kurdî qise dike. Ji podcastkurdî.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin. Piştî ev bûyera hate jiyîn di nava civakê de deng veda, Baroya Amedê jî daxuyaneke belav kir û ev bûyer şermezar kir. Baro dibêje, li gor fermiyetê divê hestiyê Aslan di nava tabûteke de radestî malbatê bikirana û daxwaz kir ku li dijî ew dozgerê vê bûyerê pêk anî lêpirsîn demildest bê destpêkirin.